درباره و مجاره من میوانه که لباکوری کردستان ل دیاربکر برس محمد کایا سروک جورا پیشسازی و بازرگانی یا دیاربکر برس کایا ایوار باش تو بخیر هاتی هاتنا اردوغان جبو دیاربکر ایرو چه باندوریا خواه لسر آبوری پیشسازی هر وها بازرگانی دیاربکر باکوری کردستان دروز دکتن باندوریا ارینی Tabii doğrusu son dönemlerde bölgede demin Davide devare aboriye da hengavin ereni hatına avetin İro Brez Erdoğan ji de kursiye da wana nav gotin lejer khanas pişasaziye de duvar vek navenda bazırgani o kültürü da gavin giring hatına avetin dama em li gotinên aborî dinirin taybet di 10 salên dawî de karên hatine kirin projeyên ku hatine cibicî kirin taybet salekî dawî jane yên beriya 3 sal û 5 salan berê jî hene derbarê wan hemûyan da daxuyanî dan diwarê aboriyê de em daxuyanên li ser aborî erênî dibînin tek başına sorun çözücü olmasa bile diwarê civakê de elbet nayê çaverekirin Erdoğan hemû pirsgirêkan çareser bike lê diwarê cîbecîkirina projeyan da gelek gotinên girîng gotin. Ev çi proje bûn ku îro ji aliyê Erdogan hatin vekirin wan projan wê çi girîngiya xwe hebe ji bo Diyarbekirê? Tabii burada sembolik li vê derê bawekî simbolî em bêjin zindana Diyarbekirê ya berê dibe navenda kültürê dibe müzexane û gel jî çavereya wê dikir ev dixwestin bibe cî bîranî cî rûbirûbûna kiryarên berê tiştên ku salên heştê li wê derê hatine kirin divê rûbirûbûnek hebe ku careke din dubaran nebe. Ber 10 sal berê behs hatibû kirin bibe müzexane li îro tê cîbicîkirin em vê jî giring dibînin. Li dervey vê dema projeyên ku di dema AK Partî de dest pê kirin rêyên derdor hebûn herêmên pîşesaziya aborî hebûn herwa hen projeyên nû hebûn çêkirina rê û piran hebûn li ser ev li ser karên dewletê karên giring bûn em vana wek gavên giring dinirxînin lê em karin bêjin ev besin nebesin hê jî Diyarbekir biçe Diyarbekirê û krediyên ku bikartîne ji bo me tiştekî giring herêma Kurdistanê ku em dixwazin asa bazirganî pêş bike ve diwan waran hemûyan de kêmahiyekî ciddî hene em nikarin tenê ragiyandina van projan nebesin. Vekirina van projan ev sermaye îro li Diyarbekirê hatiye xereçkirin wê derfetên karî ji bo Diyarbekiriyan durust bike? Tabii bir kısmında hinek derfetên kar dürüst bibe hin proje wekê avakirina herêma pîşesazî ku em jî tê danin niha li vê derê 5 herêmên pîşesazî hatine vekirin ev de ji bo welatiyan û ji bo karsazan bibe derfetên karên giring ev devlet tenê bingehê çê dike tenê hand dide piştevanî dike
evin ku bikin karsazın de reyin derdoretin kirin disa jerxana pişesaziye tiştin ku hükümet dibi vari dike piştevani dike bedana krediyan van karan dike eğer vaha bike ve berhener ten Diyarbakır'ı. Bereskaya, gelek car welatiyên Diyarbakırê Bakurê Kurdistanê gazincan dikin, gileyan dikin, dibêjin Recep Tayyip Erdogan tenê li dema helbijartinan bîrawî ji Bakurê Kurdistanê ji Diyarbakırê têtin. Ev proje jî bêjin xebatên propagandeyên helbijartinan e. Pirs ev ye, gelo proje ji bo Bakurê Kurdistanê ji bo Diyarbakırê wê berdewam bin ji aliyê AK Partiya hikûmetê yan tenê li vê derê dawî pêtê. Ya şöyle sonuçta halk de şuna bakar. gel livedinere gelo derfeten kar hene nine dikare nane male peyda bike hejari bidavi dibe nabem karsaz u pişesaz dibeje gelo dikare bike kredi dikare ve berhenane bike dema emlivan binerin pırs gerek berdevam dikin ne de asta pevistanem dedema helbijartin edannem dedemin din da dema hat bahsavan tişta kir megot ku henek gav dibe ben avetin le gel çavere ki dinci diken ne tane ragihandına projenin devleti dixwaze pirsgirê kun ku ji ber pirsa Kurd derketine divê warê da ji hinek gavan bavêje eger ji ber ku divê warê da gav nehatiye avêtin axaftinin divê warê da nekirine ev sozên ku ji bo aboriyê dike gel bi van tenê razî nabe ji ber niha li nav herêmê pirsgirêka Kurd pirsa sereke dixwaze şer bidawî bibe û bi welatên derdor re pêwendiyên rasterast çêbibin. Berês Mehmet Kaya serokê jûra pîşesazî û bazirganiya Diyarbakır Bakurê Kurdistanê şevekê rasta xwe gelma wî gelekî spas.